Na hêzên Kurdî di beş in, beşek Kurdistanî ye û beşek jî ê me ne, ê Rojava ne. Ê Kurdistanî bi rastî yanî yekî ew e gerek e, yanî bêjin gerek di navber hêzê Kurdistanî de di mijara Rojava de êrişê ser Rojava pêwîst e yek bin û divê di vê munasebetê em yanî helwestên ê Rêveberiya Kurdistana Başûr bi taybet ê ê Serok Barzanî û Rêveberiya Partiya Demokrat û bi taybet dîsa ê a Yekîtiya Niştimanî Kurdistan em wana spas dikin. Yanî hêzên Kurdistanî pêwîst e di vê demê de ser Rojava yek bin. Yanî nêrînên wan yek bin û çi pêwîst e ji bo parastina Rojava gerek bidin kirin. A duyemîn partiyên ê Rojava ne. Min dizanî ev demeke yekîtiyek nehatiye çêkirine. Tim çend alî hene. Dem dema wê ye ku hemî partiyên ê siyasî ê Kurdên Rojava bibin yek. Çi ENKS dibe, çi em bêjin TEV-DEM dibe, çi aliyê dîtir dibin. Gerek yên bibin yek, nakokî xwe deyn rexekî li der dorê Hêza Sûriya Demokratîk bisekinin ku ji bo ku em kanibin mafê xwe bistînin. Rojava yanî rast e em îro di demekî zehmet de ne. Lê belê ez kanim vê jî bêjim ji her demekê daha bêtir em nêzîkî çareserî jî bûne. Îro hêzên hêzên navdewletî me nas dikin. Dewleta Sûriyê nêz da me re dê distîne dixwaze yanî cihekî xwe hebe. Hemû kesê ku bi Sûriyê eleqedar dikin niha yanî aktîf bûne. Ji ber wê yanî ji bo ku em karin vê demê de gelê Kurd bige mafê xwe, hêzên siyasî Kurd gerek bibin yek.